Hunermend Edîdal ji Rojavayê Kurdistanê ku nuke li bajêrê Duhokê ye. Wekû me zanîn ku tu nuke mijîlê dirustkirina hindek stranan î. Carê destpêkê me zanî bû ew stran çi ne, çi projeyên te yên din hunerî hene. Êno bi rastî ahengê me hene niha bi anakê. Ahenga me di çardê mehê de ye. Ew jî ji bo nê cejna xelkê me yê Êzîdî ne, xortê me yê Êzîdî. Çardê mehê ez bêjdar im wê derê. Sibeyê jî pêncşeme bîranîna Emerê Lalî ew jî nivîskarekî gelekî navdar e. Ez ê wê derê jî bêjdar bibim. Bi rastî tiştê min ê yek ji bonî tescîlê Stranek min yê erebî heye ji bonî şorişa Sûrî tevayî û du stran jî gel kek Semîr heye ew jî hunermendekî gelekî navê xwe dibêje dayê. Dîsan jî wek ku min zanî tu nûke min jî li dirustkirina straneke li ser şoreşê ser Rojavayê Kurdistanê. Carê peyva wazê divê çawa ne û dîsan ji wek ku te diyar kirî boçî erebî ye? Bi rastî yanî şoreşa Sûrî dema dest pê kir meselen her wek dibêje em di welatekî de em dijîn Kurd û Ereb yanî ferqa me tune ye û dibêje yanî çi zimanê Erebî Kurdî cem min weke be ji ber ku em miletekin bi hev re dijîn. Ew Kesê ku helbest ji min nivîsandin ew jî xelkên rewşenbîr in gelekî nivîsandina wan xweş yanî min eciban bi rastî destpêkê min ne min hez nedikir ez bi erebî bistirêm yanî ji dema ez zarok bûm heya anakê wek sîraekî di neqeba min nefsa min de hebû yanî min nedixwest bi erebî bi rastî bistirêm bes ez giya min netîcakê yanî çi erebî çi kurdî meselen wek hev li yanî ew Netîce ino babetekî ew fikrakî bigînim miletê Sûrî tevî yani. Boçî li vê domahiyê hunermendê Rojava gelek stranên şoreşê dirist kirin. Pêdivî ye ku peyamek di van strana de hebîtin yan jî giring e hemî hunermendê Rojavayê Kurdistanê stranên şoreşgerî dirist bikin. Yani her yek ku karê xwe dike wek dibêje xwe huner nameyî yani. Dema ku fikra wî û tu nikaribe bike risale bigîne alemê ew bi rastî tu fêda wê tune yî. Yani bela tune bi çêtir wek dibêjê. Ez dixwazim wê stranê ji wer me pakî bijim. Stran bêguman gotinê wê yekî şebabê tensîqiyatê ê Helebê ne û ji awazê min e. Ez dixwazim diyarî we bikim. يا عصافير الصباح أدمت جراحكم الجراح يا عصافير الصباح أدمت جراحكم الجراح آه يحلم بالنور من له عيون كبريق المصباح يا عصافير يا عصافير يا عصافير يا عصافير Ma ku dîsan jî me zanî ku berî nûke jî te hindek stran êxist bûn ser malperên nevên civakî taybet jî Facebookî de ku stranek wekû em çi bijin te'dayiyek hatibû kirin yan jî nerazîbûnek li ser wê strana te hatibû kirin ku bi kurdî te bû me behsê vê stranê kiriba. Bi rastî destpêka şoreşê dî yanî wek hûn dizanin Kurdê me jî bi tevaya xwe bi xelkê me nî ereba re nin ê kesê ku nû destpêka şoreşê dest pê kirin. Me jî her sê mehê şoreşê min stranek çêkiribû ji bo nî vê şoreşê bi zimanê erebî. Stran dibêje Semi'at uznî xeberen acil la texruc min beytike ebeden yewmul cum'ati yewmun qatil. Avaya min ser Facebook tenê min belav kir bes ne bi navê xwe taban bi navê Meryem. Ji bo kes min nas neke ji bo rejîma Sûriyê jî min nas neke ji ber ku gelekî zordariyê dikin kesê ku ser vê şoreşê bistirên yan dengê xwe bigihînin milet tevî. Bi rastî em gelekî westiyan ji ber vê stranê em ji ber wilo jî em derketin ji derveyî welat yanî gelek tadayî hat li ser min û zarokên malbata min ji bi dû vê stranê jî di û ji berî wê jî ji ber ku min gelek bîranîn em pêşdar dibûn û ahenga bi zimanê kurdî li hemî deverê. Gelek işkenceyî, gelek zordarî ji bo me çêdikirin yanî gelekî tade me hebû. Dumayek axiftina te hebê ji bo programê Fox dîsan jî ji bo kanalê vî. Ez spasiya we dikim grûpê te teva. Ez hêvîdar im ku hûn bigihîn her hunermendekî Kurd ji bonî ew jî dengê xwe bigihîne her malbatêkî Kurd li her deverê li hemû deverê jiyanê wek dibêje û dîsa spasiya we dikim. Serkeftin ji bo we.